Silav temaşevanên hêja, car din bo dîdara me ya taybet di gel birêz Murad Qereyilan, Serokê Konsa Rêveber ya Koma Civakên Kurdistan, KCK, bi xêr bên. Bêguman di vê dîdarê jî de dê gelek pirsên giring ên rojevê ku li deverê û li Kurdistanê hene êxîne hemberî birêz Qereyilan. Dubare spas bo vê hevdîtinê. Pirsa me ya yekê gelek cara behs dihête kirin ji aliyê serkirdên Kurdan ve, ji aliyê rewşenbîr û siyasetvanên Kurdan ku behsê konferansekê netewî dikin. Bêguman Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê heya na herekatê wan di tensîqatê wan di gel hevdu nîne. Kurd xwedî stratîceke hevbeş nebûye li dîrokê de heya niha. Heta li başûrê Kurdistanê evan hemû hêzên siyasî yên li vir heye. Opozisyonê di gel desthilatê, tensîqiyatê wan nîne, îtîfaqatê wan nîne li ser ecendayê neteweyî yên nîştîmaniyê digiştgîr. Behs, Serokê Herêma Kurdistanê behs kir ku li Huzeyrana îsal wê konferansê neteweyî li başûrê Kurdistanê li Hewlêrê bête lidarxistin. Gelo şêwazê beşdarîkirina we anku şêwazê birêveçûna vî konferansê bi dîtina we çawa be hûn çawa qebûl dikin? Yanî konferans an jî kongre? Kongrê neteweyî, kongrê neteweyî. Ji bo gelê Kurd pêwîst e. Em mijarekî stratejîk dibînin ve em wekî tevger destpêkê de heya niha pir girîngî didinê kê. Yanî em li her qadê dixin rojevê jî ku nû hewceyî bi yekîtiya netewî heye û hewceyê me Kurdan bi stratejiyekî hevbeş heye. Ji bo wê pêwîst e ku em li platformekî, kongre dibe, konferans dibe, bi yek bin, stratejiyekî hevbeş ava bikin û vî hawî pirsgirîka Kurd ber ve çareserî bibin. Yanî em pir zêde bi vê re ne. Feqet ji bo ku kongre bi rastî kongrekî netewî bê we ji bo ku hêviyê gelê me bi salan hêviya yekîtî bi rastî temsîl bike, berêgî dibe em amadekariya wê baş bikin. Berêgî nîqaş pêwîst e. Mesela komîtakî amadekarî ji her çar parçan û di cî de yanî bijartina wê di cî de be pêwîst e, nîqaş pêwîst e. Prensîbê wê bên bêlêkirin. Mesela em wek tevger me prensîb nehî manga Adarê pêşkêşî raya giştî kirin. Em hinek prensîb dibê lazim e hebin. Em wilo ne hema carekê kongre bicivê du sê roj du roj jî belav bê. Wilo ne divê êdî bi sazî bê. Yanî wekî sîstemekî ava bike. Ji bo vê mesela em mijarê şer û aştî çawa em nêz bibin? Lazim e em bi yek bin. Ne wilo? Bi dîtina te? Mijarê ez bibêjim prensîban. Mesela ê yekîtî em ê çawa yekîtî çêkin? Ê mafî ê em bêjin kultur, çand her çar parçe çawa pêk bînin? Ê mijarê demokratîk, mijarê yanî demokrasî, ê car din mijarê siyaseta demokratîk û civaka demokratîk yanî di va xisana wilo wek prensîp me bingehî hebin ku û em li ser rastî saziyakî ava bikin. Gor me dibe ku sê xalan de yanî wek pêşniyarî em pêşniyar dikin. Mesela dîplomasiyê Kurd dibe hev beş bê. Hêzî bergirî, parastin nêzî hev bê, îtîfaqek hebe. Car dîn dibe kî sazî berdewam be wekî konseyek, wekî rêvebiriyakî xwe hebe, heta kanê serokê xwe hebe. Yanî êdî Kurd xwedan wek meclîsek be. Berê mesela Fîlîstîniyan meclîsê xwe hebû, niha jî heye meclîsê wî netewî. Tiştekî wilo wî daîmî derheqî heme parçan de derheqî Kurdan bikanibe bîryar bigire. Ji bo tiştekî wilo em dibêjin lazim e nîqaş û bingeh avakirin hebe. Bi dîtina te, bi dîtina te ev hemû prensîpên tu dibêjî ku di nava vî kongerê neteweyî de bête tevbîtkirin û Kurd xwedî hêzekê hevbeş û xwedî dîplomasiyekê hevbeş û xwedî statû stratîcekê hevbeş be. Gelo wê hêzên deverê, ev hêzên ku ev ev welatên ku Kurdistan dagîr kirî, evên ku berjewendiyan wan hene, dê qebûlkin pkk û û partî û yeketî û û PJAKê û hemû hêzên din bi hev re dîplomasiyan hebe, gerîla û pêşmerge bibin yek, bi hev re hemû Ev ev hemû prensîbên te gotî yek bigirin, ew qebûl dikin? Niha bêguman ew na qebûl nakin, ew naxwazin ku gelê Kurd bi yek bê. Ew wana her tim hewl dane ku gelê Kurd zaten ji xwe parçe bikin. Feqet em dibe ku vekirî bikin, yanî em konin nûnerê wan jî werin lê amade bibin. Em ne li dij çi dewletin kongre çêdikin. Em ji bo ku kêşeya Kurd yanî pirsgirêka Kurd bi rê û rêbazê aştiyane çareser bikin dicivin. Lê bes êriş were ser me em ê xwe biparêzin jî. Yanî va jî dibe hebe. Yanî muhim e dewletê dorê jî kanin werin bicivin. Mafê Kurdan hê ku bi yek bin, alîkare hev bin, her beşekî pirsgirêkan de alîkare hev bin. Divê em bi vî şêwazî pêşxînin. Yanî ez nabêm li qember li dij çi dewleta em pêşxînin. Û yek va yê duyemîn jî yanî ez ne xeyalcî me. Car da dîplomasî nabe yek. Car da hêzê parastin nabe yek. Ama gav bên avêtin. Mesela komîtakî hevbeş hebe, ew hinekî bi navê hemû Kurdan dîplomasiyê bimeşînê. Ê welo hêz ne hinek muşterek hebin. Ji bo hîç tiştekî navxweyî nebe yanî. Tiştên wilo yanî meriv gav gav dikanê bimeşînê. Bes a girîng bingeh bê danîn. Dîtina te û îrade di nava serkirdayetiya Kurdan de heye ji partiyên serekên Kurdan her çar parçan. Eva tu dibêjî ku sererayî givaştinên welatên derdor û ecindayên welatên derdor ew bikaribin bêyî ecinda û bêyî bandoriya welatên din ew bi xwe vê yekê vê îrade ew hebe vê yekê dirust bikin. Eger gav bi gav be, eger hêdî hêdî jî be nek yekser hemû tişt. Yanî pirsgirêk jî ew e zaten. Heya niha eger ku di va derheqî de gav nehatine avêtine, di va noktê de zeîfî raber bê. Yanî îradebûn kêm bê, lema nehatiye avêtine. Dibe ku meriv dî raber kê va îradebûnê. Bi taybet jî ev pêşveçûnê di herêmê de çêdibin. Ez dibêjim derfet çêdike ku meriv jî kurd wek xwe bi yek kê Û hêdî hêdî gavine bavêje. Yanî em ne li dijî çi kesî ne, em li dijî kesekî wilo fermî şer îlan nakine. Em jî wek neteweyê herêmê mafê xwe digerine. Mafî me mafekî xwezayî ye ji ber ku em netewek in. Yanî vê divê em cesaret bikin. Yanî ku kurd cesaret neke bi yek bê wî çaxê di herêmê de nabe îrade jî. Belê li gelek caran tê gotin, bi taybetî gelek caran berpirsên Herêma Kurdistanê wek gotine û gelek caran jî çavdêrên siyasî jî wisa bi pêwîst zanin ku xebata niha di vî serdemî de xebat xebata sivîl û û danîştine li ser mêzê gotûbêjan bo çareserkirina pirsgirêkên serekî. Gelo ew gelek caran vê pirsiyarê arasteyê we dikin tevgera we ku pkk. Bo heya niha hûn xebata xwe ya çekdarî dimeşînin berdewamê pê de di demekê de ku li Bakurê Kurdistanê jî kî xebateke sivîl a berdewam heye. Bi dîtina we eger hûn jî palpişta wê xebata sivîl ya Bakurê Kurdistanê bikin û pitir terkîz ser xebata sivîl be, xwepêşandan be, çalakiyên sivîl be, bandoriya wê pitir nabe li ser wê ku xebata çekdarê be gelek caran wekû çavdêr, wekû ev serkirde dibêjin biyaniyê de te bi hêcetan bo kesê beramber, layenê beramber dirust dike ku pitir şidetê bi kar bîne. Nabine berî vî dibe aşkere em deynin. Em şerê çekdarî yek tenê rê nabînin û em niha şerê çekdarî bi şêwazekî êriş û çalakvanî pêşxistin jî pêş naxin. Em şerê parastin dikin. Em dixwazin bi diyalog, bi rê û rêbazên aştiyane biçin encamê. Lê ama dewletekî xedar heye, teknolojiyê bilind li hember me bi kar tîne, li her deverekê polîs û leşkerî xwe li hember me êrişê de ji bo me bikuje, me tune bike, bi şidet me ji holê rake. Li hemberî vê jî em berxwe didin. Berxwedan, xweparastin mafekî reva ye. Meşrû mudafa e mafekî xwezayî ye û gerdûnî ye, di qanûnê Yekgirtûyî Netewe de jî heye. Eger ku ew bi şidet werin ser me em ê xwe biparêzin. Tiştî niha dibe ev e. Yanî li hember êrişan elbet em ê xwe biparêzin. Di qanûnê Yekgirtûyî Netewe de eynen wilo heye ku demê êriş li ser rûmet û keramet û hebûnê hêzekî û kesekî, netewekî bû, çek daxil bi her şêwazî dikane xwe biparêze. Ê me jî em li hember dewleta Tirkiyê xwe diparêzin û va jî heqîqet jî heye. Niha temam yanî wilo ban dikin şerê çekdarî dibê êdî demê xwe bihurî. Rast e bi şêwazî klasîk bihurî. Zaten em jî niha tenê şerê wilo em şerê çekdarî nakin. Em şerê siyasî têkoşînakê civakî dimeşîne. Lê ama dewlet hêrişî me dike yanî. Li hemberî va êrişan elbet Em ê xwe biparêzin. Yani tiştê em dikin va ye. Em bona wê dibêjin kî prensîbî şer û aştî dibê mero zelal bikê. Berî kongre, kongre dibê ku em şer çawa nêz bibin, kî demî û aştiyê çawa nêz bibin. Ev pir girîng e yanî. Wekî dîn ji te ji me re bêjin ku hema çek berdin, ê we çawa dibê teslîmiyet? Na. Em heqîqetek heye ku di Rojhilatê Navîn de hêzek ji bo ku bi îrade be dibe kanibe xwe bi her şêwazî biparêze yanî. Eger ku nikabe zaten vê nikabe bi îrade be jî. Em wek netew dixwazin bi îrade bin, ji bona wê jî li hemberî dagirkeran em ê ber xwe bidine bi her şêwazî. Em hene bi îdeolojî, bi siyasî, bi dîplomatîk, bi civakî, bi çandî, bi her şêwazî tabî têkoşîn bikin. Lê ama eger ku ew bi leşkerî êrişî me bikin, em hene ku bi leşkerî jî bersiv Belê em ê şîne ser pirsekî diya giring ew jî ew ye ev e bo demê heşt mehan e tecrîd li ser Abdullah Ocalan rêberê pkk li greva Îmralî berdewam dike. Seraray ku roj ku ku gelek caran rojane malbata wî parêzerên wî serdan dikin lê tecrîd li ser berdewam e û nikarin wî bibînin. Gelo ev tecrîda li ser wî heya çendê bandorî li ser we li ser xîtaba siyasî ew e wekû pkk kiriye? Niha dewleta Tirkiyê dibêje ku ez ku tecrîdê li ser Serok Apo bike, vê wî çaxê nikabe mesaj bide û gel vê jê bin bandor nebe û tevgera PKK jî wî çaxê nikane bîryaran bigire, nikane rê xwe bê li bike. Vê tê de lewazî çêbê ye. Bi vî hesabî ev tecrîd niha dimeşe. Va tecrîta tecrîtekî bê hiqûq e, bê ehlaq e. Yanî hem di hiqûqî dewleta Tirkiyê bi xwe xwe de cihê vê tune ye, hem jî hiqûqî gerdonî î navnetewî de cardîn cihê xwe tune ye. Yanî girtiyakî mafê xwe heye ku Parazgerê wî herin ziyaret bikin. Mafê xwe hê kî malbat here ziyaret bike. Mafê xwe hê kî nûçan gudar bike. Mafê xwe hê ku însana re bidê bistînê. Mafê xwe hê kî nizam ji hefteyê carê telefon bike. Vana yek jî ji bo Serok Apo tune ne. Qedexe ye. Heme qedexe ye. Li wir sîstemê dimeşînin îşkence ye. Îşkencek pîskolojîk e. Yanî ev 13 sal in li wir derê Li Serok Apo îşkencekî psîkolojîk dimeşîne. Ji xwe dewleta Tirkiyê, serokê hereketa Kurd ên berê îşte Şêx Seîd, Seîd em bêjin Seyîd Riza vanekî îdam kirin. Serok Apo nikame îdam bikirina niha dixwazin bi saxî wilo ew bikin birizînin ku hetanî jiyana xwe ji dest bide. Yanî polîtîkayê li ser dimeşînin polîtîkakî wiloyî neheq e, zulm e û bê ehlaq û bêhiqûq e. Hî carê va polîtîke tabî çima dimeşînin? Ew wilo dimeşînî ku ino em ê lewaz bin. Ê hema em lewaz nabin. Çima? Ê ji ber kî ev çel sal e mesela seroketî zêdeyî 200 kîtab nivîsandiye. Vayê di zîndanê de ser deh kîtaban re nivîsandiye. Wek parastin, parazname nivîsandiye. Yanî va hereketê wiqasa bi hezaran kadroyê xwe heye. Û vanakî gihîştinê kî ye? Em dikanin xwe rêve bibin. Yanî wana dibin ku belkî nikabin. Na, em dikanin xwe rêve bibin. Ema li seroketiya me wilo zilm meşandin, va zilma li gelê me giştî ye. Em wilo dihesibin. Li ser arastekirina xîtaba siyasî ye, bi taybetî gelek caran berpirsên BDP û li Bakurê Kurdistanê jî aliyên siyasî KCD wisa dibêjin ku Abdullah Ocalan muxatibê çareserkirina pirsa Kurd e li Tirkiye. Û di niha jî de li bin tecrîdê de ye. Û bêguman beriya niha jî bi gelek rêyan arasteya efkarê tû gihişte we, bi rêya parêzerê tû gelekên din. Niha tecrîd li ser e. Li Bakur xebata sivîl a Amedê dibêje ew muxatib e. Hîn jî li vir bi muxatib digerin. Heya çendê madem tecrîd jî li ser e, heya çendê wî karîgerî li ser arastekirina karê we heye û piştîngî jî bedîlçi heger tecrîd berdewam be, bedîlê xebata we mesderê qerarê, mesderê qerarê di nava vê tevgerê de gelo wê li kîrê be? Va tevgerê rêvebiriya xwe heye, konseya xwe heye, meclîsa xwe heye, rêvebiriya xwe heye, ew qerar zaten digire. Feqet ev heye, yanî ku heya seroketî em bêjin tecrîd ser ra nebe û azad nebe, em dizanê kî meseleyê Kurd jî çareser nabe. Rojê hîro Seroketî esas girtin û lê xwedî derketin ji bo gelê me li Bakurê Kurdistan wekî nasname ye. Dewleta Tirkiyê dixwaze di şexsî seroketiyê de îrada vî gelî bişkeyîne. Ji bona wê jî Serok Apo ev 13 sal in berxwe dide, berxwedanekî pir dîrokî dimeşîne ye. Gav paşta navêje ye. Em dibe ku bi her şêwazî li dorê seroketî bicivin û ji me kesek Ew nîne ku here diyalog veke, diyalog bimeşîne, muzakere bike. Serok Apo him qada siyasî, civakî, yasayî qebûl dikin. Hem jî em wekî pkk esas digirin. Ji bona wê eger ku dewleta Tirkiyê bi rastî dixwaze kêşeya Kurd çareser bike, riya herî kurterê diyalogê bi Serok Apo re ye. Û em vê jî dibêjin. Yanî dibe ku Serok Apo heya Îmraliyê de be jî diyalog nên meşandin. Me va fêm kir. Bona wê lazim e azadî û pirsgirêkên tenduristî, çareseriyê wan û ê evlekarî jî pêk bên. Wilo ancak kane diyalogên nû bibe. Bizabit axiftina Selaheddîn Demîrtaş Hevserokê Giştî yê BDP'ê bû di mîtînga Newroza Amedê jî de. Bizabit ev axiftina gotî ku heya Ocalan di çarçovê deh mitran de be pirsgirêk çareser nabe. Lê ji be ji bo ku tecrîda li ser Ocalan rabe pitirî 50 rojane 600 Zîndaniyên Kurd ew ê li ser doza keceke negirtin di nava girtîgehên Tirkiye de dest bi greva birçîbûnê kirine. Jiyana wan di metirsiyekî cidî de ye. Kurd heta niha jî lawên Kurd ser re ku pkk wekû tevgera we qedexekî we raviz kirî ku xwe neşewitîn lê xwe dişewitîn li ber tecrîda wî. Ev e li Strasbourga Fransa Kurd li wir greva birçîbûnê berdewam dikin. Lê tecrîd her dimeşe. Ser re ku parêzerên wî rojane serdana wî dikin lê dibêjin keştî xerab e. Keştî ev e çend sal heşt mehe xerab e qet çênebû. Gelo madem ev rewşa ev tecrîda wisa li ser û ev hemî hewldanên wê cidî jê ne her tecrîd berdewam tund dibe. Yanî bi dîtina te heye ev tecrîd hebe wekû tu dibêjî pirsgirêk çareser nebe. Eger her hebe jî pirsgirêka Kurd berev vî arasteyê çareser nebe wê rewş çawa be? Ha dibe ku merovî jî bêje ku yanî ji bona giştî Kurdistan, siyaseta Kurd giştî jî. Heya ku dewleta Tirkiyê siyasetê înkar û tunekirinê dest ber nede, esasen bi çi Kurdan re dostaniya sadiq jî nake. Ji bo ku siyaseta înkar û tunekirinê ji dest jê berde, berî lazim e seroketî yanî azad bibe. Pirsgirêkê azadbûna seroketî bi nezera min e bo beşê Kurdistanê giştî jî mijarekî pir girîng e. Yanî ji bo em û dewleta Tirkiyê li hev werin. Heya niha dewleta Tirkiyê her serokê me girtine îdam kirine. Ji bo ku êdî îdam û girtin dawî bibe bi rastî em bi dost bin bi Tirkiyê re, em jî dixwazin bi dost bin. Meselê Serok Apo pir meselekî girîng û va xwe de ji bo her kesî ez dibêjim girîngiya xwe heye. Niha noqta din jî Yanî tabî ew dixwazin encam bigirin, yanî dixwazin îrada me bişikênin. Niha mesela serok esîr wir de esîr girtine û tecrîd tê de ew dixwazin zerbê li me xin. Gav dînî min got ha bi alîkariya Amerîka jî dixwazin zerbê li me xin, me lewaz bikin ku seroketî li wir tenezul bike. Bêje teva me zî we qebûl dikim. Mesela kî îrade, şerekî îrade. Ê ama em jî tecrübe me heye ew nikane me zerbê li me xe yek. Ê duyemîn ew dixwazin gel teslîm bibe, lewaz bibe, newêribe derkeve kolanan. Ê gelê me jî heya niha teslîm nebî. Ji bo wê xuya ye di va çerçeve de vê şerê navber gelê me û dewleta Tirkiyeyê geş bibe. Yanî şer ku wextê min got şerê siyasî, civakî û îradî û î bi çek de her şêwazî vê di vî demî pêş me de berxwedan bilind bibe. Ew jî xuya ye hewl didin ku ji bo mutleq encam bigirin. Ê em jî bo me keremet û rûmet e em jî hewl didin ku em encam bigirin. Belê, ji li Bakurê Kurdistanê niha tevgera we ji aliyê xwerêkxistinê ve ku bêguman wekû hîn dizanin û wekû we jî gotî ku akp serkêşiya evan guhertinên Rojhilata Navîn dike li goreyî xwe li goreyî berjewendiya xwe destan di nava wan welatan dixe bi taybetî li Sûriya jî. Rêkxistin xwe rêkxistinkirina we. Ku we jî kê weraqên zextên baştir bi dest hebin. We jî statuyê bi quwetir bi dest hebin, bikar bin di nava hundirê Tirkiyeyê de her pêşveçûnek hebe hîn zextê bikin, hîn rewşekê bîne bîne rojevê. Gelo çi rêkxistinê we heye, çi alternatîvê heye li ser vî esasî? Niha yanî gelê me bi giranî Tevgera Azadî gudar dike. Hemî hewldanên dagirkeriyê ku ji bo gel wekî biçewsînê û bitirsînê û paşta gav bavêje ve hewldana encam negirt. Va tiştekî pir girîng e yanî helwesta gelê me rastî helwestekî pîroz e. Ruhekî fedayî çêbûye. Binê we jî hanî ziman îşte vayê min nû bihîst duho êvarî keçek kurd bi navê Gunaydin Yaman agir berdayî canê xwe xwe şehîd kirî namak yazî kirî ji gel re yek jî ji Erdogan re yazî kiriye. Yanî ciwanên Kurd wilo dî ruhekî fedayî vê re çêbûne. Ê car dî niha zîndanê Tirkiyê de bi taybet li Osmaniyê, zîndana Osmaniyê de hevalên di grêvê, grêva birçîbûnê de hîro roja 55an e. Ê li Ewropa li Strasbourgê jî hîro roja 41emîn e. Yanî êdî xeterê ku belkî jiyanê jiyanê êdî çêdibe ye. Yanî li her deverekê gelê me berxwe dide ye. Kadro berxwe didine. Hereketekî zindî çêbiye. Em dibêjin doza me heqlî ye û riya me rast e û wilo ruhekî fedayî çêbiye em ê biçin encamê ye. Na di va xwe de ez bona grêvan jî tiştekî bêjim. Bi esasen Serok Apo xwest ku grêv bisekinin. Me va ragihand me got heval bi însiyatîf in lê car din jî berdewam in. Em ser vê niha guftugo dikin ka çawa bibe. Çunku yanî divê merov va xwe de hîn bi bîryarekî. Bi dîtina te wext nehat ke wext Kurdan yên digirin 7000 Kurd di zîndanan de ne, Kurdan yên dikujin, hember gerîlayên we çekê kîmyayê bi kar tên, operasyon berdewam dikin. Tecrîda li ser Rêberê we bû heşt mehe berdewam dike. Ev e hende sal e şer berdewam dike, bi dehan hezar kes hatine kuştin. Zerarên me gelê gelek in. Bi dîtina te wext nehat ke ku hîn jî bikar bin, bi taybetî di çarçoveyê van guhertinan de êdî hêza xwe bi yekcarî pîşan bidin, bi yekcarî we bikin ku çend polîsek li Bakurê Kurdistanê hene. Qabîl e bi çend milyon Kurd, çend milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê dijîn. Bi dîtina te heger stratejiyekê bi quwet hebe, Xwe rêkxistinekî bi quwet hebe, tifaqekî bi quwet ya Kurdan hebe li wir bi yek xwe bi yek serhildanê mîna welatên din mîna li Başûrê Kurdistanê bikar bin îtir statuyê xwe îtir bandoriya xwe ya esasî hebe. Rast e, ew êdî pêwîst e. Yanî êdî ev dema hatiye. Wekî te gotî êdî bes e. An azadî an azadî ev e dirûşmê Bakurê Kurdistanê ye. Rast. Baya na ew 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 êdî bes e fi'len nabîte quwet. Bona vê tabî hinekî dîn hewldan pêwîst e. Hinekî dîn pêşxistina rêxistinê pêwîst e, hinekî dîn amadekarî pêwîst e. Vana jî ne, dibe ku zor nekişê. Yanî dem nîne. Niha derfet heye. Derfetê bi rastî encamgirtinê çêbiye. Bi esasî dewleta Tirkî di demê xwe yê herî zeîf de jiyan dibe, di mesela Kurd de bi taybet. Belkî di hinek mijaran de xurt bûbe, Amerîka di pişt de be, NATO di pişt de be. Ema di mesela Kurd de demê xwe yê herî zeîf tê. Çunku hêrişên xwe gî vala derketin, encam negirt. Êvayê li her deverekê mesela em bêjin xelkên heremê radibine hîn zêde azadî û demokrasiyê dixwazine. Akp vê heya kîngê li Kurdistanê zulmê bimeşînê û li hêlê dîn vê bi Sûriyê re bêje dibe ku Sûrî bi azad bibe û nizam demokrasî lê pêş keve. Vê heya dawiyê nikane wilo dom bike. Tirkî niha pir tengasiyê de ye. Eger ku civaka me wekî we jî gotî bi rastî di vî demî de amadekarî xwe temam bike û hîn zêde bi hêz rabe bi hemlekî xurt em jî bawer dikin ku kanê encam bigire û vaya li pêş me ye hêvî dikin bawer dikin ku Heya çendê berhevkarî ji aliyê we? Ez nikanim bibêjim yanî van meselakî xebatê. Berhevkariyên cidî hene bo vê meselê? Yanî vê di salê pêş me de û belkî jî salê dîn de Yanî pêvajo qonaxê em tê de dî qonaxa rabûnê ye. Bihara îsal, Bihara îsal wesa tê pêşbînîkirin li gor çavdêran ku wê şerek dijwar biqewime. Gelek caran ez bawerim ji ji daxuyaniyekê çapemeniyê te bi xwe de bû beriya niha. Te got eke rewş wisa biçe ew dikarin ewlekariya Tirkiyeyê bêxine metirsiyê. Gelo eke rewş wisa biçe di biharê de di ku niha em di biharê de ne bêguman wê wê Helwîstê we çi be? Wê tevgera we, xebata we di niha de çi be? Ê niha gelê me li Newrozê de ku demê bi tedbîrên Tirkî hemî vala derxistin û bi ruhekî berxwedanî û bi cesareteke mezin Newroz pîroz kir, dewlet morala xwe şikest, wek bînî li hember me binket, însiyatîf ket dest me. Ji bona ku însiyatîf dest xwe xê û morala gelê me bişkeyîne hîcare êrişê leşkerî dest pê kirin. 21 î Adar roja Newrozê li Cûdî û dûra li Garzanê li gelek deverê dîn operasyon dest pê kir. Na haliyan li nîvî Kurdistanê leşkerî Tirkiyê di eraziyê de ye, coğrafya de ye û şer hene. Yanî niha ew ji vî dixwaze îstîfade bike. Hîn berf e, hîn baran e, hîn av hene. Dixwaze ji vê îstîfade bike zerbene cidî li gerîlaxê. Heya niha şinek şer çêbûn lê feqet ew negihîşt armancê xwe. Divê vaya vê heya hîn demekî dom bike. Yani niha ew di êrişê de ne. Divê ku em jî êdî bersiv bidin. Di devera Hezexê ya Şirnexê ez barim beriya çandê hêla veguhastina petrola Kerkûkê bo benderê Ceyhan yê Tirkiye hate teqandin û hêzên parastina gel HPG, balê serbaziyê pkk ev teqîn xistin stûyê xwe. Gelo teqandina vê boriyê armancê çi bû ji bal gerîlayên pkk ve? Ya armancek xwe taybet nîne. Giştî de em li hemberî işte aboriyê Tirkiyê, li hemberî sîstema Tirkiyê tabî xwe dan helwest in. Îşte em bêjin wana gelek deverên me êrişê dikin, gelek tişt dikin. Em jî bi vî hawayî dixwazin kî zirarê aborî bidin wan. Yanî wilo armancek xwe yî taybet nîne. Û ez vê jî bêjim duh jî mesela li Amasya, Amasya di nîvê Tirkiyê de ye, li Behra Reş e. Li wir jî meselen çalakî pêk hat. Em bêjin gorî wana xeber dayî leşkerekî wan mirî heft jî birîndar bûne. Yanî ne dûr e ku dî wilo şer berve Tirkiyê jî biçe yanî va îhtîmala jî heye. Ev wîdya teqandina vê boriya veguhastina naftê bêguman ev li Iraqê diçe û hisa Iraqê jî tê de ye. Gelo ev çalakiya we weko tu dibêjî em ji bilî qereqolên Tirkên cendirmên Tirkiye ji bilî tiştên dî ey di stratîca we danîne gelek armancên din yên Tirkiyê ji ber ku armanc gelek armancên din jî hene eger him bikene hedef Hîn bikene hedef, bandoriya we pitir nabe, pitir tesîr bi di beramber nakeve. Meselen ehdafên îqtîsadî hene, ehdafên ekonomîk hene. Tamam. Niha em hereketekî netewî ne, demokratîk in û em dixwazin ku gelê Tirk jî qazinc bikin. Hem gelê Kurd hemî qazinc bikin, em dixwazin hem gelê Tirk jî qazinc bikin. Ji bona wê em di çalakiyê xwe de bi pîvan in. Yanî mesela em heme tiştî nakin hedef. Nimûne wekî li hinek deverê dîn tu dinêrî hema li zikakan, li kolanan teqînî çêdikin û gelek kuştin çêdikin. Em wer nakin yanî em em parastin dikin em. Em xebatekî reva dimeşînin. Ji bona wê yanî hedefkirinê me bi bi pîvan e. Feqet divê ku dî raya min de jî divê ku dî ev qadên aborî bi taybet jî aboriyên dewletê yanî îktisadî êdî bigî di nav hedefê kevin. Vaya mimkûn e. Mesela turîzm em dixwazin bikin hedef ê ama xelkê biyanî zirar dibînin. Ji bona wê em bi pîvan nêz dibin. Esasen turîzm jî wekî îktisad e yanî. Bi taybetî li Tirkiyê. Erê Tirkiyê. Yani em bi heme kiryarê xwe dixwazin ku mesela gelê Tirk jî heq bide me û gelê Kurd jî heq bide me. Yani em wilo bi pîvanên maqûl têkoşîn bimeşînin. Ew ê me vaye, vaya hinekî tabî derîne ku em bi leşkerî her tiştî nekin. Leşkerî çerçevê parastinê de hewl bidin ama em bi siyasî û bi hêzî civakê jî em hîn Bilindbûnê çêkin, mezinbûnê çêkin. Belê û em deyne ser pirsa dawî û pirsa herî giring di nava vê hevdîtinama taybet de ew jî pirsa dibêjin gelek caran çapemenî dibêje û çavdêr dibêjin ku peywendiyên pkk bi rejîma Beşar El Esed li Sûriyê pir xurt e lê piştî vê navberê. Belê temaşevanên hêja piştî vê navberê bo vê pirsê dê bi hev re bîn.